Abdurrahman Apo siyasetmedarê Kurd ku bi xwe jî xelkê Efrînê ye li stûdyo mîvanê min e. Kek Abdurrahman bi xêr hatî. Min xwest destpêkê vê bizanibim. Rêjeya Ereb û Tirkmenên hawirde li Efrînê niha çiqas e? Meselen ji sedî çiqas mane? Bi xêr û silamet be înşallah. Destpêk rehma Xwedê li Şehîd Mistefa bê. Ew xortê ciwan hatiye kuştin û şehîdkirin. Li şehîdê Kurd û Kurdistanê bê. Navê wî Mistefa Berzanî wexta bûye bavê wî got ez kê bi navê Mille Mistefa Berzanî lê bikim. Berzaniyê nemir. Û rastî jî lê kir û rehmetî wî çû ber dilovaniya Xwedê. Rehma Xwedê lê bin. Serê malbata wî sax be. Erê. A din rêjeya Ereba di Efrîn de gelekî kêm bûye. Aha. Çimkî Efrîn ê Efrînê nas neke û li Efrînê jiyan neke 15 sala nikare bi Efrînê re bide bistînê. Her wê xerîb bimîne. Ê bimîne xerîb heta 15 sala. Heta 15 sala sala jiyan neke di Efrînê de wê xerîb bimîne. Vêca ev bî heft sal derbasî heşt sala dibe derketin çetê ê bi ser Tirka ve derketin. Niha sê grûp çeta mane li wê derê. Belê. Emşat, hinek ji Emşata mane, hinek ji Hemzata mane û hinek piraniyê xwe ji Ehrarê Şerqiyê li piyê Reco mane. Lê bes desthilatê wana kêm bûye yanî biryar ne biryarê wana ye. Ez texmîn dikim tabi ew nimre û erqamên deqîq tune ne bes wek dibêjin wek ez jî dişopînim 80% çûne. Yani çûne. Yani milletê me niha 80% li Efrînê Kurd in. Baş e kek Abdurrahman ew ên ku neçûne çima naçin? Ji ber ku guxta hatine Efrînê di serê wana de bû. Efrîn ê wana ye û kes tê de tune ye û miletê Kurd jî miletek kafir e û miletek yani nav lê nabe. Û her yekî sê siddar malek malek jê re gerek e malek daniyê û sê siddarê zûtinê yani wexta wê wextê de yani wana umide kirin. Lê niha piştî piştî ev rewşa çêbî û rewşa Sûriyê tev de hat qulbandin ji Beşar el-Esed hat roxandin Serokê Komar Ehmed Şer hat ser meydanê bi bi çavdêriya hêzên navdewletî. Guhartinek gelek di hundir Sûriyê de çêbû û di hundir Efrînê de jî çêbû. Niha ê kesê li Efrînê ê dest digirin di Efrînê de zêdetir ew kesê zêdetir mal mal çêkirine, xanî çêkirine, dîkan vekirine, meşariya yani proje xwe zêdetir mezin kirine. Ew kesna zêdetir li Efrînê de mane. Ne xem e. Bila elmuhim a me tirsê mezin li ser Efrînê çi guhartinê demografî bî, çi der bî, çi ev çetena bûn bi rê ketin çûn. Nema wê me tirsê mezin nema. Arta kîkê li Efrînê bê kîkê nemîne bajarkî Kurdî ye. Ji 7000 sal de bajarkî Kurdî ye, deverek Kurdî ye. Yani Efrîn çayê Kurmenc vê aliyê jî çayê Kurmenc e û Enta Entakê û Rihayê û na Entakê û Rîhanê û Qurixanê û Komît û Îslah û heta çayî Gewr û heta Lêwa Iskenderon ev gî bajarnî Kurdî ne ev jî çayî Kurmenc e. Rast e. Çayî Kurmenc ma çayî Kurmenc 7000 sal da çayî Kurmenc e û ma çayî Kurmenc me tirsî li ser Efrînê nema. Arta vêca kî dimîne kî namîne bila yani hesabî xwe bike. Bes di pêşerojê di nêzik de çimkî ereba çi qasa erebî di hawêr de ya ziyan gandî Kurdan. Baş kek Abdurrahman niha ên ku Efrînê îdare dikin êdî ne ew grûpên Emşat û Hemzat. Belê. Yani bi giştî hêzên hikûmeta Sûriyê Emnil Am. Belê. Di nava Emnil Am de Kurd hene. Ciwanên Kurd hene. Belê ez ji te re bibim nak tune ne. Kî ne yên Emnil Am? Ê Emnil Am ji şeşî Şibatê de wexta zilzalê zikrê zilzalê çêbûye biryarê Efrînê ji nav lepê Anqara hat Şamê. Ji şeşî Şibatê de 2025. Yani biryarê Efrînê, deselatê Efrînê, dan û standinê Efrînê ji şeşî Şibatê de bi Tirkiyê re qut bû. Baş e. Ew deselat bî bi dest Sûriyê de. Aha. Vê ca ji wê wextê vir de de tedî têkiliyê me hene bi Emn el Am re dera re pêwendiyê me hene. Ji şeşî Şibatê vir de di pêwendî hene. Me ji wana re gotiye ala rengîn ê bilind bibe li Efrînê de bajarkî Kurdî ye, deverkî Kurdî ye. Ne mu'teredin hewna li ser. Serbest e ala Kurdistanê. Serbest e. Di her biyarekê de, di her munasebekê de, her boneyekê de hat bilindkirin ala Kurdî. Li ser şehîde me tê yan dikin azad dikanê bi rêkê. Ala Kurdî bilind bikê. Ji karê we re tu astengî tune. Yanî ji karê PDKS û ENKS û partiyên din yên Kurdî re tu astengî, tu pirsgirêk hene? Na şert û merc li me me guftugo kirî. We li hev kiriye? Erê me li hev dikirî. Gerek ti ti astengî ji partiyan re tune bê, ji halê Kurdî re tune bê, ji halê netewî di hundir Efrînê de Devera Efrînê tune bê. Baş e, genc, ciwan dikevine nava Emnul Am li Efrînê? Heta niha rawestîne, ciwanê di me, xortê di me, heta ji hevdi zelal dibe û derdikeve, ji hevdi şirove dibe. Heta. Teamula Emnul Am bi xelkê re çawa ye? Emn el Am wek Emn el Am a şeşî Şibatê hatine teamulê xwe gelekî baş in bi xelkê re. Li kêlek xelkê ne. Çimkî wek sîstemê dewletê hewna didin distînin. Wexta me me pêwendî li gel wana kirî me gotî wek sîstemê dewletê em wara didin distînin. Me wana gotî ji wana re şeşî heyvê de, şeşî Şibatê de vir de. Lê mixabin yani hinek hene ji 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 emşata Ji ji Hemzata ji dera xwe tevlî emnul am kirine. Hewna îşkence çê dikin û hewna teşqela çê dikin û û pênpêkirinê di hundir Efrînê de çê dibe gî hewna dikin. Heta naka ne zelal e ji ev di derneketiye. Lê bes yani wek soz dan me gerek ji yekî şeşê vir de da yekî şeşa û vir de de yekî hezîranê vir de da rewşa Efrînê gerekî yani Yani guhartinek tê de çêbibê. Baş e. Mesûd Betal weke qameqamê Efrînê hatiye binavkirin yan jî aliyê Serokkomariya Sûriyê ve rêveberê Efrînê ye. Efrînê îdare dike. Pêwendiyên we li gel Mesûd Betal çawa ne? Bi xwe jî Kurd e û xelkê Qamişlo. Belê. Bêguman ev halek demkî ye. Wê Efrîn rehet nebe venehesê ger rêveberiyê xwe ne ji miletê Efrîn bê. Xelkê Efrîn bê. Li cem me yani em kanin îdarê dewleta bikin. Bêca dewle îdarê Efrînê û rêveberiya Efrînê yani hesan e. Bêca Mesûd Betal, berêz Mesûd Betal ew li Efrînê pêwendî li gel wî hene. Camêr Serokê Xocahiya ENKS'ê Ehmed Hesen pir baş e li gel wî û darin cem wî tên. Yani gelek mutecawebe bi miletê me re gelekî mutecawebe bi Kurdî jî diaxife. Kurd e? E, Kurdê jî diaxife derdikê. Vê car ser a şehîdkirina Mistefê dîsa jî derketibû çûbû sozin din nedabîn milet. Vê car em dibînin heta yekî hefta, yekî hefta û şînda gereke hêzê Ê çekdar çetê di Efrînê de nemînin. Nemînin wek xwe, wek Emşat, wek Hemzat, wek Ehrar-ı Şerqiye nemînin. Çarak ji wan re werê dîn din ji Efrînê gerek werin derketin. Rêveberiya Efrînê bi dest xelkê Efrînê dibe. Xortê me ê tevlî emn el am bin çi navê dibe hêza Sûrî bes ne naka di wextek din de hîn metirsî heye. Xortê me hîn li bendê ne çi çê dibe çi çê nabe. Kak Abdurrahman pirseke girêdayî te ez ê bikim. Belê. Kengî vedigerî Efrînê? Pirsek zor pêwîst û girîng e. Bi rastî ji ji niha de heta berî serî salê gerek e el hindir Efrînê bi nav miletê xwe de bim. Îsal? Îsal. Heta dawiya salê. Heta dawiyê berî berî dawiyê salê berî serî salê gerek ez nav miletê xwe de bim, di nav xelkê xwe de bim. Tê herê karê xwe yê siyasî bikî? Em ê herin karê xwe yê kurdayetî bikin, karê xwe yê siyasî bikin û milet jî bi hewcê min e. Çend sal in bi seda bi seda telefon tên ji min re min mizgînîk da wana min got ez vedigerim berî serî salê li hindir Efrînê me li hindir devera xwe me. Ev çend sal in tu ji Efrînê derketiye? Wellahî a min hepis sal nîvik bû û bî sal pênc sal û nîv jî el bi derê me. Yani heft sal çêbûn. Heft sal. Xêr vegerî. Wey bi xêr û silamet. Hêvî dikim em ê te ji Efrînê edî li wê derê bikin mîvanê xwe. Zor zor spas. Şerefek mezin e ger Rûdaw. Em herin Efrînê û Rûdaw were cem me. İnşallah. Te her hebî. Gelekî spas siyasetmedarê Kurd Abdurrahman Apo mîvanê me bûyî. Mala te razî bê, selamet bê. Te jî her hebî. Serçavê min.